Mehmûd Oso bavê Ezeddîn Rûspî û cotkarekî ji Dirbêsiyê ye, ji Dirbêsiyê li gel min e. Bavê Ezeddîn tu bi xêr hatî. Hûn li ser vê li ser vê qerarê biryarê hûn çi dibêjin? Çi zerar digihê we? Walla qerarek mushef e di heqê milet de ku ev milet çavê wan rêberiyê ku esas de anha tiştê de di hundirê xwe de em ê îca biroştin deynê xelkê alemê bidin. Yanî mewzû alem wenda kirin bi vê qerarê ev milet giş zelimî û û Xwedê ez bên belkî kes nizan de kê evê qerar danî evê qerar danî ekîd ne bi ne Mezlûm Ebdî rê û ne Qesedê rê de danî şerê wan dike ne ino ev alem giş miletek ji Menbicê heya vê derê me bila bizanê ku milet bizanê ku mala xelkê xerab bû mesrûfa ke danînê Ana ev tiştê ke daniyê wê îca bi ser ji malê xwe bifiroşin heya vê mesrûfê bi ser bikîn. Yanî ev ê ev qerar daniyê kes nizanê kî yê. Ne ne hevalê Qesedê û ne ev ya şerê milet dike û şerê Qesedê dike em hêvî ne ji Mezlûm Ebdî. Kîlo bavê Ezedîna kîloyekî dibêjin 31 sentan. Yanî rêveberî îdara zatî 31 sentan. Yanî 31 sentan eger hûn cotkar kîloyek genimê xwe bi 31 sentan bifiroşin hûn ti qezencê jê nakin yanî hûn ti jê ti karî jê nakin. Em ê bixesirin ji bêrîka xwe em ê bi ser de bixesirin. Em ê bêrîka xwe em ê bi ser de bixesirin. Em dixwazin ge em jî hinekî bireyîhin em biza heqê wê heft dolar heft santîm e. Heft heftê ne şeşê we Kurdistanê û hinekî zêde lano mazota me buhayî mehrûqatê me giş buhayî yanî gişê wê ketiyê em derin xazê xaz 150 dolar 150 hezarî mazot 5 hezara litira wê yanî giş xaz werê benzîn werê tu çi derê hesin qit'ê hesin ge ê motora û ê tirumba Piştê wê bûyî dobil yanî dobiliyê bi xwedê ev mesrûfa Aha. Mûsim îsal çawa bû mûsima we? Mûsim derbe xwar, mûsim mazot nedan. Mazot nedan carekê dan û cara dî nêzî kemiyê dan. Û mûsim şewibiyê deribî. Mûsim sûretekî am deribiyê. Ne yek û du nêviyê mûsim mayî. Yanî ge bikira çel ew ê bike 20. Serê çiwalekî çiqas anî bavê Ezeddîn? Belê. Her serê yekê çend anîn? Serê donim. Hîn me ne çinî lakin înşallah em ê biçin bes medrûb yanî va simbilê dipirkînin medrûb. Em simbila genim dipirkînin. Ha hîn te xwe temam nekirî. Baş e hûn dixwazin hûn dixwazin kîlo bi çiqasî be? Bi çend sentan be? Wala em dixwazin bi hefta be. Heftê yanî. Hefta bike em jî bieyşin wek xeyrî xwe em jî bieyşin. Bavê Ezedîn heftan heftan heftê sent yanî. Heftê sentî. Ha kîlo bi heftê sentî be. Eger tu dibêjî kîlo ne yanî kêmtir bi we re ti qezenca we tê tune li gor gotina te. Bi Xwedê wek salê çûn em dixesirin. Wek salê çûn em dixesirin. Û ana ji xwe jî xesaret bû fadeh. Nema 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 tê hemlan. Ma ev alem çima derdikevin ne xesaret bû fadeh. Yanî wek salê çûn em dixesirin. Yanî mazot buha bû, her tişt buha bû. Tu bê çi buha bû? Mazot li me kirin 5000, pênc lîtra wê 5000 a. Yaw ma 5000 mazot a me yê, ji erdê me yê. Awa Kuwêt bûyî dewletek Axna dewlet û milet ereb jî derin lê dişixulin. Ereb derin lê dişixulin. Ê me jî mazota me giş derin ji derin ji derve ka ku dere em nizanin. Derin ji Ketarê, derin Sûriyê jî derin ji dere em nizanin. Ev mazot û ev pere ku derin. Yani me demirînin. Ê baş e. Hûn hûn qet bi berpirsiyana re axifîn? Hûn qet bo we bo re dan we ew dîtin? Em ê bi kêr biaxivin. Kes tune hagen bêr biaxivin. Dercekî du anî milet haşibê bişîr. Eşkere jêr got got em dixwazin esar baş û ka. Nava la heyete li min tune. Ka bê kêr biaxivin. Ev Mezlûm Ebdî, Mezlûm Ebdî heya êge bikî gelekî zehmet. Em ê kêr biaxivin. Niha me belav kirin, me vîdeo belav kirin, milet bi rastî nerazî ye yanî weke te. Li Kobanê, li Amûdê, li Dirbêsiyê li cem we, li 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 Reqa, li Dêrezorê xelk dibêjin. Kesî razî ji vî vê herekê tune yê ev mala xelkê xera kirin dimirandin alem. Bedêla ke alemê birefihînin û têx bikin wek Kuwêtê bikin Qeter bikin. Petrola me giştik petrolek nayê wesfandin. Ka mazot petrola me ku der? Em derin divê mazot tune. Em derin dibêjin benzîn tune, gaz tune. Ka ku der ev tiştê me? Em zanibin Amerîkan dibên kî dibe em nizanin. Gotina te çi ye Bavê Ezedîn? Banga te, daxwaza te ji Mezlûm Ebdî yan jî ji Îdara Zatî, ji Desteya Çandiyê, ji Mezlûm Berpirsiyaran çi ye? Daxwaza min ji Mezlûm Ebdî ye. Ev ê ev qerar derxistiye ne hevalê Mezlûm Ebdî dikê ye. Mezlûm Ebdî dikê qet e. Ê ev qerar derxistiye. Qerarek mishefê nayê hemlandin. Nayê hemlandin ev qerar. Ev qerar kes nikare bihemlîne. Gelek camêra ge ne ji dadê dora wan ba wê dadê xwe Yanî Ê hûn ê genimê zad li dora wan heyî newêrin. Aha. Hûn ê genimê xwe çi bikin? Yanî 31 sent dibêjî. Em ê çi bikin? Wellahî em ê devê derî dînin. Îca ka bê bi zor bibe ça bikin em nikarin. Karin her tiştî bikin em nikarin wan. Em Yani ba Mezlûm Ebdî dikin em divên vê qerarê ba Mezlûm Ebdî dikin wan bi reca jê dikin ya vê qerarê biselehînin. Ev qerar êge çêkirî neş mesleha mesleha welat re yê. Neş mesleha me re yê. Carek sûretekî am ez dibêjim ma ne ser şexsê xwe dibêjim. Ez ser milet gişî dibêjim. Ev qerar neş mesleha kesî ye û êge yanî ev milet tev de kes nikare bi ser peyve. Navê te anî heya ge peyve. Hêvî dikim ev Yani alem dixwazin ge hêvî dikim muhtemel sibê ge ev qerar ne edil e. Aha. Ev qerar ne edil sibê ne merin dervêşiyê jî. Micar darin pêşengalê. Yani qerarek mutesef qerarek ne qerara millet. Milletê wî nî milletê xwe Xwenda berê nêvî reviyan sêr reviyan mane em evî halê erd xwedê ji erdê xwe naleqin. Eger ev kujîn ji erdê xwe naleqin. Em ê xwediyê erdin em ê li erdê xwe nîn. Em ê ku derin? Xwe nêvî anha reviyan çûn çi Ewropa. Zêdey nêvî. Yani ev haletê ne halet. Em reca dikin jî Hinekî li qerara xwe vegerin wan bişa. We bêge ev qerar derî danî wî gerek muhaseba wî bikin. Çima ev qerar danî? Ew muhasib Mezlûm Ebdî muhaseba wî bikin. Ka ev çi ye? Qerara ye dixwazin milet bi tolê kevin çawa? Yanî ev xelet e, ev qerar giş xelet in li ser. Gelekî spas. Xwedê. Mala mala te ava. Spas. A te jî ava. Tu bûyî mîvanê min û Ez jî şukr. Her ev mentîqe we hemû min got bavê Ezedîn. Dema ku berî te bikim mîvan min got em xelkê Rojavayê Kurdistanê hemû zarokên cotkaran in. Yanî em ti memel û sînaet û ew pîşesazî li cem me tune em hemû bi zîraetê re mijûl dibin. Bavê min xwe jî cem me jî genim û cew nok û nîskan diçînin. Ne febarik hene, ne febarikê me hene, ne meamilê me hene. Rizqê me li Xwedê ye û li vê ziraetê ye û ev ziraet jî hat derbandin em wenda. Yanî meîşeta meîşeta xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li ser zîraetê ye. Danzdeh meha li bendê dimîne. Mûsim baş were, genimê xwe baş bifiroşe. Yanî pê dijî. Zengîn nabe, dewlemend nabe lê pê xwe xwedî dike. Eger kêm bû jî yanî te ew genima piştî danzdeh salan te erzan kirî, ew cotkar wê çi jê qezenc bike, wê çawa xwe pê xwedî bike? Xwe na eyşî nikar xwe bieyşîne. Nayê eyşandin. Tiştê gel mala wî hebî ca wê der xwe pê bieyşîne. Ê kem gaj zêrê wî hebe, eyalê wî çav fezê wî hebe wê bifroş xwe pê bieyşîne. Wele bieyşetê nabe. Belê gelekî spas. Mala te ava. Ez jî gelek Birayê Dirokê, ez şukra te dikim. A hevalê te ê Rodavê hekî li me guhdarî dikir û ez reca dikim hekî gelek nikarim bigên te û bigên televîzyona. Bes ekîd wê sibêynî wehdê ev qerar venegerî wê herin car pêşengdar danê destpêkiyê û wê gelekî jî herin. Belê. Yanî ev qerar em reca dikin ge vegere û heta heft senta bidin me we Kurdistanê hinekî zêde jî bidan me. Belê mala te ava. Mala te ava hêvî dikim idî dengê te dibîsin niha niha temaşe dikin. Li dengê te jî gudarî dikin. Hêvî dikim biryar were guhertin û heqê we were dayîn. Mehmûd Oso, bavê Ezedîn Rûspî û cotkarekî. Godar dike şukra wan jî dikim û a te jî dikim û a hevalê te jî dikim û mala te û a wan tev ava. Serçavê min ji Dirbêsiyê. Xatirê te. Xatirê te. Belê. Ahlen oxir be.